Rêxistina terorî ya Daişê gelek riyên bazirganiya alavên xwarinê yên sereke kontrol kiriye. Bi taybet ew riyên guherêmên kurdî bi parêzgehên hundirê Sûriyê ve girê didin. Li gor bazirganên herêma Cezîrê, rêxistina navborî destdaniye ser wesayetên veguhestinê û baceyan li ser wan ferz dike. Ji aliyekî din ve wesayetan bi bombe û alavên teqemenî bar dikin. Da gotaqînên xwekuj li herêmên kurdî pêk bînin. Daş ve xalê bi şêweyekî bazirganî ji xwe re keys baz dike û dibe weke netên kesayetî. Gelek caran madde qut dibin û wê demê ew li ser rêbendên Daişê ne û li wir kemyonên wan bi mayîn dikin û dişînin herêma me dabe me de biteqin. Ji aliyê aborî ve rêxistina Daişê xwedî bandor e li ser rewşa aborî ya parêzgeha Cezîrê. Û kontrolê di buhayê alavên xwarinê de dike. Ji ber vê yekê welatî neçarin got bi nirxên buha pêdiviyên jiyanê bidest bixin. Bandora Daş li herêmê heye ew bi operasyonên terorra dibe û ya herî dawî li bajarokê Tiltemir. Kiriya her barekî ji alavan berê digihişte 150,000. Lê de dema niha da digihê 250,000. Ew jî bi hiceta paş an jî zekat. Dema ku alavên xwarinê li ser rêbendên Daişê bi rojan dimînin, diyara ku ew tên mayîn kirin û ber bi herêmên kurdî ve tê neşandin. Mîna hirsê teqînên xwekuj yên ku beriya demekê li bajarokê Tiltemir rûdan. Alavên me dema ku ji aliyê Daişê tên, em nizanin ku wisayet bi çi bar kirîne. Û gelek caran bazirgan alavên xwe li jê derve digerînin. Mîna kîsin xwe û şekir, dema ku Daişê bixwaze, dikare bi hêsanî wisayetan mayîn bike. Di her du salên borî de, parêzgeha Cezîrê rastî êrişa terora Daişê hat. Û piştî dûrxistina Daişê ji derdora bajar û bajarokên kurdî, taniha hewldanên xerakirin û kiryarên hovane ji aliyê Daişê ve nehatine rawestandin.